جدارê tê weşandin, tê neqandin, tê dabeşkirin û dibe bar û piştî. Paşê pêwîst e ev nebata hêja were çêkirin û derkeve rêwîtiyê, heta ku tê ser sifreya me. Ev nebata bêhempa zeytûnên dêrekê ye, dêrika çiyayê mazî. Ji bo mirovan hebûna xwezayê parçeyek ji jiyanê ye. Nebatên di nav xwezayê de şîn dibin jî wek nîmetek bêhempa ye ji mirovahiyê re. Jiyan çawa bi xwezayê wa tedar dibe, xweza jî bi nebatên di nav hembêza xwe de ava ye. Zeytûn jî yek ji van nebata ye ku xwezayê wê ji mirovahiyê re bexşandiye. Ji gelek aliya ve feydeya wê li ser tenduristî û jiyana mirovan heye. Hem bi xwarina hebî, hem jî berhemên ku jê zêde dibin, zeytûn dike nebateke herî hêja. Di vê bernameyê de em ê vê nebata newaze, bi taybetî jî zeytûnên dêrekê naz bikin. Ev der dêrika çiyayê mazî ye. Ev navçeya girêdayê Mêrdîna Kevnar bi zeytûnên xwe navdar e. Li milekî bejahiya dêrikê mirov di nav darên zeytûnan de winda dibe. Li vî warî zeytûn hem xemla xwezayê ye, hem jî debara şêniyên vê erdnîgariyê ye. Zeytûnên dêrikê li Kurdistanê xwedî ciyekî taybet in. Tê gotin ku berî hezar salî ev darên zeytûnan li vir hatine çandin. Hê jî li derdora 500 hezar darên zeytûna hene li dêrikê. Ev darên kevnar şahîdiya gelek serpêhatiya kirine. Lewma mirov dikare bêje ev darên zeytûnan bi serê xwe dîrokekin. Cihek ji bo nebat şîn bibe, pêwîstiya wê bi ax û av û rojê heye. Erdnîgara dêrikê ji bo vê yekî cihekî taybet e. Lewma van darên zeytûnan hatine û xwe li vî erdnîgarê girtine. Ew nebat hêza xwe ji erdê girtiye, erd û ax jî xwe bi zeytûnan xemilandine. û her wiha gelê herêmê jî bi vê hebûnê dewlemendiya xwe zêde kirine.
Jiyana herêma Dêrikê mirov dikare bêje tev zeytûn e. Şîniyên herêmê salawext vê karê dikin. Ji cot û avdana daran bigirin, heta paqişkirin û hilbirîna wê gelek ket û emek dixwaze. Dema payîstê, êdî dema çinîna zeytûnan e. Ev dem li herêma Dêrikê dibe wek şox û şengek, wek mihîrîcanek. Digel hemû zor û zehmetiyê jî hebûna zeytûnê nîmetek hêja ye ji bo gelê Dêrikê. Êdî jiyan dibe zeytûn. Zeytûn jî dibe parçeyek jiyanê. Zeytûn ji dîroka kevin heta niha di sifreya mirovan de cihek xwe yê taybet heye. Lê zeytûnên Dêrikê bêhtir bi qedr û qîmete ji bo Kurdistaniyan. Niha em hinek jî berê xwe bidine ka taybetiyên zeytûna Dêrikê çi ne. Avana fiyata wan ayîdir. Avana. O avana jem dikin zeyt. Ava xirxarî. Ava zoncik, ava gulekî sê teşîtan al cem heyse sê. O belotî hene awan darin, ew ayrînî wana. Yani en kıymetli evin, yani çûçikin jî yani kıymetli zeytûna evin. Evana tama wan ji wanê gir xweştir. Xweş tatlî zeyta wan zêde ye. Zeyta wan kıymetli. Ana mesela zeyt demdexi kilo 3 milyon para dihare. Pir kıymetli ye. Ava mesela bogan ava tê bikir. Tu nizanit, tu acemî gunê te kevştê me, ez ê vanê hûr te de gunê yî. Îja sada wextak elek bû, helalî dibe. Yani pê a wanî ez çê dike, em îja çirû mirûkê wî ê reşê wî yani ji bo saxlem yê. Çünkü yekî dikire kilo 15 milyon para, 16 milyona dikire, 14 dikire, gunê yî. Em vanê çirû jî davî, o em gişî wanî elek diku em hiktîne yani Müslüman. Yekî tê 5 kilo rozme lazım, 20 kilo lazım, em vî hevî didin wan. Jipê ve zeytûn ev. O vana tada wan ana ava vana girtir. Tada vana bêtir. O vana yani xweşik vana ev vana dibe zoncik. Yani zoncik vana. Ava xirxarî, ava gulekî va zoncik. Ew de ev. Ava tê tertemiz. İja wekî de em ayrı vala dike, om dipîvin, yani didiyem yekî xwar bikire, dizim wana. Mesela ek telefon dike dibe îrotê 20 kilo zeytûn me hazır bike, berê var ya jê war bibe. Em ê ji tê war de em ê me hazır kir, em telefonî wan dike em dibe war vayê mesela 30 kilo zeytûnên te ve hazır ya 20 kilo ya 2 orçek. Orçek jî teyka orçek wal wirayî. Ekîmê yani berê ekîmê jî yani Eylûlê de 10 wê jî dem başlamış, 10 wê jî başlamış dikin. Heyya vay Qasîmê sara zeytûn hebe. Belki her dehe Kasım'ı ancak davi, biste Kasım'ı ancak davi bi. Hayat sonavi. Piştî ku zeytûnên baş yên xilxalî ji nav tên neqandin, zeytûnên din jî ji hev têne cudakirin û her yek ji bo tiştekî tê bikaranîn. Piraniya van cûreyan jî dibin zeyt. Lê di warê çêkirina sabûnê de jî tê bikaranîn.
دما مرۆڤ بەحسە زەیتونên دێرکێ کر پێویستە مرۆڤ ji bo zeyta wê kevanekî berfireh veke. Zeyta ku ji zeytûnên dêrkê çêdibe, di nav cûreyên din yên zeyta de cihek xwe taybet heye. Hem ji ber ku bi awayek organîk tê hilbirîn, hem jî ji ber kalîteya dar û berhemên wê, zeyta ku ji zeytûnên dêrkê derdikeve, zeytekî herî baş e. Ji ber vê yekê, di sala 2019 de zeytê dêrikê li pêşbirka ku li Londonê hat lidarxistin de di nav 430 cûre zeytan de bû zeyta yekemîn û madalyaya zêrîn bi dest xist. Ev yek ji bo danasîna zeytûn û zeyta dêrikê gelek derfetekî mezin bû. Dîsa me behsa sabûna zeytê jî kiribû. Li dêrikê her wiha ji zeyta van zeytûnan sabûn jî tên çêkirin. Û ev sabûn li tevahiya herêmên tên belavkirin. Ji xwe ev sabûn sabûneke navdarê jî. Tê gotin ku ji laşê mirovan re gelek feydeyên wê hene. Her wiha li gel sabûnê ev zeyt di warê kozmetîkê de jî tê bikaranîn. Zeytûnên dêrikê di meha cotmehê de tê berhevkirin û ev xebat heta meha mijdarê berdewam dike. Piştî zeytûn hatin berhevkirin û yên xwarinê û yê zeytê ji hev hatin neqandin, êdî dora çêkirina zeytûnên xwarinê tê. Ji bo vê jî pêwîstî bi hin sefheyên hazirkirinê heye. Di serî de zeytûnên xaf ji esnafan têne stendin. Destpêkê ev zeytûn yek bi yek têne perçiqandin. Pêwîst e ev zeytûnên hatine perçiqandin 5 û 6 rojan di nava avê de bimîne. Bi vê awayê libê zeytûnan şêrîn dibin û ji tealiya xwe pak dibin. Pişt re di nav ava şor de tên parastin. Piştî çend rojan ev zeytûnên ha ji bo xwarinê amade dibin. Rengê welat vê carê bi hêşînahiya darên zeytûnan xemilî û bi tema zeytûnên dêrikê dilxweş bû. Ji xwe xweşiya vê erdnîgarê bi hebûna zeytûnan hê geştir dibe. Darê zeytûnê dibe remzek hezarê sala ji bo welatê bedew. û ev zeytûnên hêja dibe rengê welatê me.